Her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê topê zeman Naşikê û danayê topê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û key Misrevîn Dînîman û qalîman her niştiman Dînîman û qalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortin û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. صباح الخير خانم شاه الشيرين زباني من يا رح رواني من ببد قربان تبجاني من قال الله شو ذاتكم شو شيرين صفاتكم يا قندون نباتكم يقين الرح حياتكم حياة الراحة جانم صباح الخير يا خانم وربينا هي جبل دينم بجنوب بلايه صباح الخير مستمن لطيفة جنب دستمن تمارو می پرستمن توی مقصود و خستمن که مقصودم توی بس من ببن بر چرخ اطلس من خیری تینا بد کس من برشت و ظلم قاوس من لبند زلفي چوكانم صباح الخير يا خانم وربينا هي جبل دبينم بجنم بلايه. Zilfê ji wê bendê Reha bim lê ji peywendê Siyah çeşmê spî zendê Tê tim tim şibhe tê findê Şuhê şem û şemal im ez Ji ber hubba te lal im ez Zehîf im wek hîlal im ez Sifet goyîn dikal im ez Baban Rabbim efxanım Sebah el xeyri ya xanım Were bîlahi ya çavan Dibînim bejn û balayê. Were pêşber melayê xwe Şehîd û mubtelayê xwe Bi şefqet keleqayê xwe Mela nemrid bidayê xwe Mesîhayê li bîmaran Kesên gestî du reşmaran Şehîdên şûr û mekaran Kirî herman can û baran Li dîdara te heyranûn Sebah el xeyri ya xanım Were bînahî ya çavan Dibînim bejn û balayê. Ev dem û hemî demê we xweş bin. Îremê baxê bax gulê baxê Îremê buhtanim şevçiraxê şevê Kurdistanim çi tebîet beşer û însanim lillahil hemd çi alîşanim çi alîşanim. Êvara we bixêr, êvar baş, hêvîdar im ku hûn hemî baş bin. Ji Netew TV programa me ya îro programeke gelekî taybet e, programeke bi çandeyê ve, çandeya Kurdî ya kevn ve girêdaye, ji gelek aliya ve pê ve girêdaye. Ji aliyê zanebûnê ve, ji aliyê helbestê ve, ji aliyê eşq û evînê ve, ji aliyê serxweşiyê û badenoşiyê ve û ji aliyê tesewufê û erfanê ve. Bêgoman dema ku em behsa yekî wiha dikin kî wê ê bîra me? Ji klasîkên me bêgoman yekser wê Melay Cizîrî ê bîra me. Melay Cizîrî yê ku di 1570 de ji dayik bûye ku li Cezîra Botan çêbûye û li wê dê jî di Medresa Sor de ders daye û gelekî bi nav û deng bûye. Melay Cizîrî wekû nivîskarekî Kurd, wekû mutesewifekî Kurd, wekû feylesûfekî Kurd û wekû helbestvanekî herî mezinî Kurd karîbû di wê demê de gelek tişta bike. Bi çar zimana helbestê xwe diristin. Û di her helbestekê de bi çar zimana digot û vedihûna, dikarîbû bêje. Lewra jî dema ku behs dibû û ku digot eger ji Lu'lu'ê Mensûrê û tiştekî bixwazin werin min bixwînin, şe'rê Melê bixwînin, we bi Şîrazî çi hacet? Hafizê Şîrazî yan jî Sadiyê Şîrazî ku pir bi nav û deng bûn wê demê edebiyata cîhanê bû, edebiyata dinyayê bû û di tesewufê de gelekî zîrek bûn, çi ew bane Sadî, Camî û ew gelekî zîrek bûn. Berhal mêvanê me jî hat, tu gelekî bi xêr hatî Abdulselam. Mêvanê me ji Duhokê ye û dizanin car carna kehrebe kêm li wê dê tê birîn lê berhal tu hatî, tu gelekî bi xêr hatî. Wey tu sax bi ser serê me, ser çavê me. Tu dibê çi hema dest pê ke ji navê firqetê suhtim. Seyda bes deqekê tê tê iznê bidime bes heta ku ez ez derînim şerê ez dixwazim ez jê bixwînim. Aha, tamam. Berî her tiştî ez spasiya kanala Netew TV dikim ser vî karê hêja ku pêşkêş dikin ku kesayetiyê me tînin ser ekranê xwe û gengeşe û danûstandin û goftugo di navbera me de çêdibe, bêguman wê sûdekî mezin bi van goftugoya wê çêbibe. Ev miletê me bi rastî pêdiviya wî gelekî bi vê danûstandinê heye da ku em Kes kesê xwe nas bikin wek helbestvanê xwe, wek kesê kesayetiyê xwe yê siyasetmedar bin, di warê dahêneriyê de bi em wan nas bikin. Bi rastî ev ragihandin îro Tiştekî derfetek hêjayî bo me nemaze torên civakî ê ser enternêtê ku em karin gelek tişta gengeşe bi hev re bikin û em bigihên û ji xwe ev ev danûstandina xelkê bi hev re wê pêşketinê çêke. Ez bawer im Netew TV jî di vî warî de kar dike. Ez destê karmendê wê dihejînim û ez spasiyek taybet bo karmenda hema hemû wan dikim. Deqekê ez wê ez wê helbestê derxim Seyda piçekî. Kehreba me çû biburin yanî. De baş e. Yê ku hatî yek bi yek bi xêr hatin, ez bi xêr hatina we dikim heta ku ew amade bike. Ez dixwazim bibêjim keke Ebdselam em em gelekî di programê xwe de ez yê mêvanê xwe gelekî nadime naskirin. Ez dixwazim ew bi xwe bi berhemê xwe xwe bidê naskirin çêtir ku bi navê xwe ji ku dê çêbûye, ji ku dê ji dayik bûye, kurê kê ye û ji kujan eşîrê ye û ji kujan welatê ye. Ez wê behs nakim, ez dixwazim babet tenê bê. Ji ber wê yekê pirsê me jî gelek in, babeta me jî gelekî dûr û dirêj e ferah e. Lê wek min got bi navê Firqetê dest pê ke û em ê meyzên Firqet wê me bê ku dê. Bi narê firqetê suhtinyem ji ferqê ser heta pêda xedenga xufletê nihtiyem ji ber qala miatê da xedenga firqetê radeya dilê ew xefletê lê dit Dibêjim wer cebel bit ewa û bi ker bit wê di gavê de Heçî firqet nedî hicraya nebê min dax û keylê ne Ji bil derbê di hicranê yê fîraqa rûh û can kê de. Ji her bê dax û bê derbê yê me pirsên mihne mihneta eşqê Çi zanên bê xeber janaya dilê dax û keser tê da Kesê kesê mihne dî û firqeyet vexwarî cir'eya hicrê Giriyê wan tê bi halê me yên di vê hicran û zecrê de. Bi dama mihbetê bendiyem xedenga firqetê dil nüht. Bi şubhê murxinîm bismêyel di hev wertêm di xwînê daw. Dibê ez bi davka mihbetê ez hatim girêdan û ew ew tîra tîra firqetê li dilê min xist. Dibê ez jî wek wî teyrikê ku nîv şerjê kirî. Ew ê ku hema mero yanî serî zêde nabire îca li ber xwe dide. Ez dibê ez Dipalpitê. Êm dixwînê de. Yanî wêneyek balkêş gelekî. Bêguman Mela Cizerî di gelek wêneyê xwe de gelekî balkêş e. Lê ez ê pirseke gelekî normal kim ku tê serê yekî heçî ev mela û mamela wan e gelek cara bi navê tesewufê, bi navê hezkirina îlahî û bi navê gelek tişta jî xwe di bin wê de diveşêrin ew bi xwe Gelek behwerî wilo hene, ez jî ta radeyekê di wê behweriyê de me ku ew evîna laş ew mebesta wa ye lê ji ber tirsa civakê wê evînê ber bi Xwedayê vedibin û ber bi badê vedibin û ber bi xemrê vedibin û ewa tu em bi xwe dizanin yanî çîrokê li ser rovî mala wa gelek in û ew tê tê çi dibêjî yanî bi rastî tesewuf Ew hezkirina îlahî ya ku digihê temahiya yek bi Xwedê re ye yan jî hezkirineke xwe bi wê diveşêrî. Bira û evîn her pîroz e. Çi evîna dîlberekê bi, çi evîna xwedayî bi. Evîn, evîn cîhanê xweş dike. Evîn dinyayê xweş dike. Ferza em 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 yanî mesela evînê û û tu hiş keçekê bike gelekî pîroz e yanî. Yanî bi rastî ma Xwedê got yanî yanî li gor mutesawifa dibêjin dibê Xwedê du sîfetê wî hebûn dane insan. Yek jê yek jê evîn e û ya di ciwanî ye yanî xweşikbûn e. Yanî ev ev ciwaniya keçekê bi rastî dibêje dibê ev cuz'eke ji evîna ji xweşikbûna îlah. Yanî mane mane dibêje dibê wexta ku me me însan xuliqan we nefexna fîhî min ruhî feqe'û lehu sacidîn. Xwedê gotî di Quranê de Inu Inni xelaqtu beşeran min tîn fe îza xelaqtu we nefextu fîhî min ruhî feqe'û lehu sacidîn. Yanî yanî ew rihê Xwedê pif kiriye ji rihê xwe. Fe di vir de du sîfet dane dane însan yek ji wa evîn e û yek ji wa eşq e. Yanî û Cizîrî bi xwe jî dibêje dibê yek di zatê surşêrînan Bû cemal û husn û sir yek di qelbê ehlê dil nar û celal û cezbe bû. Yanî yek jê ku xweşikbûn e da jina wî a di evîn e da mêra. Yanî ev hijê kirin tişkî pîroz e çi evîn ew evîn evîna însanekî bi ya evîna xwedayî bi li cem me her pîroz e û dinya bi evînê xweş dibe. Brao Em tev di jî dilbijok in û kêfa me ji evînê re tê û bi evînê dinya xweş dibe û têkilî di nava civakê de eger bi evînî bin em ê gelkî em ê pêş kevin û em ê karibin tiştî hêja pêşkêşî hev bikin. Nazikek min dî seherê tê cemala xwe newek newek horî û wildan û perî bûne beşer bûn melek û ritme şahê şehîdên xwe kira carek tu benê ehsenellahu tebarek ji du çavên du belek. Bêgoman Mela Cizerî gelek sifet di hemî waran de sifet gelekî bi kar anîna. Di beytên xwe de di aliyê sifet û rengdêra wa de Mela Cizerî çiqasî gihaye wê eşqa îlahî? Bi Xwedê ez dibêm bi xwe yanî ew te dît li gor ku Sadiq Behaeddîn di pirtûka xwe ya bi navê Hozanvanê di Kurd dibêje ew xwe dil ketiye Selma keça Mîrê Bota di pey re Taban ya xweşik ew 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 çîrokê jî tîne û bê çilo. Hijê kiriyê û bê çilo dil ketiyê di nizanim ez dixwazim ez bêjim jî ez nizanim yanî elmuhim yanî her dilketin çêbûye lê jê û pê ve Cizîrî bi rastî yanî ber bi hizkirina xwedayî vî çûye. Hizkirina xwedayî di dilê wî çêbûyî ji ber behsa meqamata dike û û ber bi wehdetil wucûd diçû. Wehdetil wucûd ku li cem wî çêbû fed vir de yanî ez dibêjim Cizîrî bi xwe pêr bû hubba îlahî li cem Cizîrî. Deng nayê deng. Min got ez ew hezkirina îlahî, ew işqa îlahî, ew viyana îlahî deng tê na? Niha Deng tê kir. Ew hezkirina îlahî carna li ba Melay Cizerî belkî gelek vê gotinê niha seyr bibînin lê digihênê carna dereca kufrê ku bibêjê ku ez ateşperest im, agirperest im. Agirperest yan jî ronîperest em dizanin diyaneta Zerdeştî bû û berî wê jî Êzdî bû, berî wê jî Mitraî bû. Mesela di wexta ku behsa Mûsa dike dibêje torê bêdil û pîrewî Mûsayim ez, ateşperest û nûr û tecellayim ez. Di vê dê de ateşperestê. Li alîkî dî jî eger ku em werin bibêjin şereke wî gelekî heye wexta ez behwer dikim newaya metrûb û çengê ye dibêje fe eyne el ilm û eyne el eyn û eyne el eyn û iz la eyn. Em bi xwe dibêjin eyn el yeqîn ya ilm el yeqîn. Ne? Ev şereke şereke Hellac jî ez behwer dikim tênê bîra min wexta Hellac dibêje Ra'eytu Rabbî bi'eyni qelbî fequltu men ente qale ente yani Xwedê gotiye ez tu me yani ez Xweda me. Hellac jî wiha dibêje feleyse li eydin minke eyna we leyse eyna biheythu ente yani ev biburin yê ku bi erebî nizanê ev Hellac jî şereke wî heye dibêje min ji Xwedê pirsî ku tu kî Xwedê gotiye ez tu me yani yani Hellac xwe Xwedê ye ew jî li wê de jî ev jî Melay Cizerî jî dibê ez ateşperest im û di alîkî di şereke dî de jî gotina Mihyedîn Erebî dibêje dibê enel heq yani di aliyê tesewufê de di aliyê kufrê de heta kujan derecê ew mû yek dikare ji hev cuda bike. Ê bi rastî dizanin li gor tesewufê meqamat hene. Meqamat yanî qonax in. Qonax qonax ev ê mutesewuf hêdî hêdî dibê nefsa xwe paqij dike û hêdî hêdî hingî îbadetê dike û teemmulê dike di kewn û kaînata de û hizra dike mijûl dibe bi van mesaila hêdî hêdî ber bi Xwedê ve diçe. Ev Melayê Cizîrî di vir de dibêje dibê ya digihê meqam hinek ji wa digihên meqam el fena fena fillah yanî tu ne dibi di Xwedê de di mehbûbê xwe de û û hinek digihên meqam el beqa meqam el beqa piştî meqam el fena e ew gihîha meqam el beqa digihê Xwedê û Xwedê bi çavê xwe dibîne fedvir de digihê meqam el şihûd digihê şihûdê yanî yanî Xwedê Dikarê carê vegerêne Kurdî jî hinekî vegerêne Kurdî jî carê ku gotinê Erebî hebin vegerêne Kurdî ji ber bînerê me gelek jê bi Erebî nizanin. Erê me got me got meqamat meqam çi ye meqam bi Kurdî yanî qonax in qonax qonax ev ê mutesewif pê diçe wexta ku hizra dike û difikire û teamulê dike û îbadetê dike hêdî hêdî bi alî Xwedê diçe fedvir de meqamat hene digihê meqam el fena hinek ji wa digihên meqam el fena yanî tunebûn Tunebûnê, meqamê tunebûnê, tunebûn ew çi ye? Ew tu tune dibi di hundirê dil dîlbera xwe de. Û hine îca got tu pê diçû tê bigihê meqamil beqa. Meqamil beqa tu ma tu ma bi mehbûbê xwe re got Xwedê yî yanî. Li cem mutesawifa ev e yanî. Yanî mesela enel heq, enel heq ev ev Hellac got. Û û Cizîrî jî ew aniye dibê hostayê eşqê dil hevot serta qedem hingî disot remza enel heq her digot bawer bikin Mensûre dil dibê hingî eşqê dilê mi dilê mi dext kir û fişar lê kir û êşand û û û û te dît ma Helac ji serî heta binî yanî hat şewita yanî hat êşandin Azar û êşan daninê, gelkî ew êşandine, dibê destî wî ewlî jê kirine, dûringê wî jê kirine û hewîna her Enel Heq digot. Ji ber ser Enel Heq hatî kuştin Hellaj. Îja Cizîrî dibêje dibê bawer bikin Mensûre dil e jî gîha me wê rutba Mensûr el Hellaj wek Hellaj li me hatiye. Ez jî gîha me rutba ku ez bêm Enel Heq. Yanî ê ku digihê Xwedê Li wir te dî Ibn el-Arabî jî gotiye ene el-heq. Yanî wexta ku digihê meqamê ku me got ê beqaê, ê ê beqa, beqa ê mabûn bi bi dîlbera xwe re, di wir de dibêje ene el-heq. Yanî ez nizanim yanî mesele ev meqamatê sofî dûdirêj in û şerhek şerh ji war dibê. Bi em bi kurtasî em niha ser wa disekinin. Bi rastî şerhek şerh ji war dibê û heta mero tê dibigihê. Yanî mutesewif çi dibînin? Mutesewif laş laş dibînin dibînin wek wek hepskê ji ruh re. Ew her tişt li cem wa ruhanî ye. Ew ruh giyan ku em dibêjin giyanê mero yanî ruh li cem wa ew ê ê ku berê mero di xêrê berê mero di xweşiyê ji ber dibêjin dibê berê ruh li ezmana bû. Li ezmana bû. Li tiştê xweş dinerî. Li tiştê xweşik digeriya. Tim xêr didît. Xweşikbûn didît. Piştî ku ket laş di ev teban ev Eflaton jî dibêje. Dibê piştî ku ket laş di wek ku inu ket yanî tu zanî îca laş cê dilbijokayî cê tiştê yanî berê mero di tiştê nebaş Rih tim berê te di tiştê xweş. Yanî Melê Cizîrî dibê hê di ber qal û belêyê belku ev alem nebû çerx û dewran dûrî gerdûn kun bidê mîna nebû erş û kursî hêj di mexfî bûn di kenza qudretê lami'a eşqê hebû. Dibê hê berî ku xelk bêjin bê qal û bela. Te dît di ayeta Quranê jî dibêje dibê dibêje dibê wexta ku Xwedê ruh anîn ewla ewla ku ku çêkirin dibê ruh anîne û ji war gotî elestu bi rabbîkum qalu bela got ma ez ne Rebbê we me ez ne Xwedayê we me gotine bela. Li wê de ev jêr dibên ehd. Ev ayetil ehd e. Me peymanek bi Xwedê re daye inu em wek ebd û ew wek Xweda ji me re. Îca Ebselam berî ji bo ku ez te qut nekim gelekî em pê wekû neçin ji bo pirs ji gelekin dema me jî gelekî hindik e. Te behsa eşqê kir ez ê du du tişta ê dibî yek jê şereke wî heye dibê tu narê firqetê zanî Dikarim ez tehemul kim diyara kohê Qendîl im meger fîl im di eşqê de Zihê derdê mezin firqet cega sot atişê da dil cihê sebrê nema çindan ferej min dî di sebrê de. Û piştre jî dibêje mela bê qamete yek ta qiyamet min bi çavan dî û ew heta dawî. Ev ji alîkî ve eşq û ew li ba wî tiştekî bi rastî gelekî mezin e digihê dereceyekê ku elementên elementên çêkirinê yan yê felsefê yan avê kirina dinyayê em dizanin agira, ava, roniya û axa. Ew her çar in. Melay Cizerî eşq tevlî kir. Ew eşq bi ser çi bingehî ku eşq yan jî evîn bû. Elementek, regezekî jiyanê, hem regezekî felsefî, hem regezekî hebûnê, sedema hebûnê yanî yan jî regezên hebûnê. Rastî feylesûfê Yûnanî Embadoklîs ê ku ewilî gotiye ino ev kewn û kaînat ji çar ansura çêbûne, ji çar tuxma çêbûne, agir e û av e û hewa ye û ba ye. Ev her çar tuxm in ê ku mirov jê çêbûye. Melê Cizîrî baweriya wî bi vê dihat lê ewî got tuxmekî pênca jî heye. Ewilî tedî dibêje heta bi mîzan çar esil bi hev re nebin cem'û wesil cisman ji hev nabin fesil bazû ji baz û şeq neda. Di vir de dibêje dibê ev yanî laşê mirovan ji va her çar her çar tuxma hatiye çêkirin û bi hev re têkiliyê bi hev re dikin û her yek jî bi miqdarkî yanî li gor li gor meselen unsurê avê zêde bi tiştek insan unsurê ê hewayê zêde bi dibi tişkî di unsurê agir tê zêde bi dibi yanî bi alîkî dirin. Gelek dibêjin divê ev insan hewayî ya narî ya niza çi ye. Yanî di ji va çar unsura eno merov pêk hatiye. Bes Melê Zîrî dibê me cewher unsurek xamis nema ebro di tali' de divê teqwîmê insanî li tali' bûn nefal ebro. Dibê me cewherek di unsurek di dît eno di di xwe de. Dibê ew jî ku eşq e. Bi rastî ev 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 dibê mi mi di riya çi re min nas kir, di riya ebrûyê yarê re min nas kir ino tuxmikî di jî heye di avakirina laşê însan ku ew jî eşq e. Bi rastî jî eşq ew e ew a a ku taban a ku tevgera însan hemî saz dike bi eşq eşq nîvişkê heyatê ye. Yanî ew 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 ê ku tevgera mero saz dike û berê mero di tiştê xweş aslan ku tu nebe aşiq li tişta tu nikaribe tişkî pêşkêş bike. Niha ku kêfa te ji ji karê te re neyê tu nikare tiştekî xweşik pêşkêş bike. Rêcî eger zehmet nebe kekê Keremo tiştek nivîsandibû wî behsa ku behsa Melay Cizêrî kiriye eger pirsên pirsên mêhvana jî hebin tu dikarî hin bihin yek deynê ser û em pirsê xwe bikin lê dîsa jî ez careke dî bi xêrhatina hemî mêhvanan dikim eger ez yek bi yek navê we nebêjim li qisûrê nemeyzin lê hûn hemî ser çavê me ser serê me hatin em gelek kêfxweş in Bi beşdariya we û em her tiştê we jî li ber çava de deynin. Em dixwazin di wê kêlîkê de wê saetê wê demê biguvêşin ku heta em karibin zanebûna her yekî mêvanekî ku bê li ser wê babeta wî ku em wî biguvêşin û wê zanebûna xwe bo ma û bo bînerên yê weke wa hêja pêşkêş bike. Eger Tu bikaribê pirsin hebin tiştekî yan jî gotina kekê Kerem ew jî hevkarê me Kerem gelkî bi klasîkan ve mijûl e bi rastî programna Kurdname çêdike programeke pir pir hêja ye digel hevalê me yê dî kak Birader û Mihemed Berzî û Mensûr Evîndar ew jî silavê min bo hemiyan hene ku ji wa jî beşdar eger dernexin ez ê pirseke dî kim. Melay Cizerî belkî gelek jê dibînin ku Melay Cizerî şerê tesewufê wa denî. Ez dibêjim gelek cara Melay Cizerî Quran bi xwe xistiye şer. Bi wateya wê xistiye şer. Ez ê niha helbestekî bêjim Wallah ew jî dibin aha mala te ava her mamoste Tengezar Marînê Seydaye selam gelek silav bo hena kranê mala her dostayên ava. De baş ez ê şereke melayê bixwînim û ez ê ayeteke Quranê bibînim ku nefsa wateyê didê tu vê çawa êdî ji me re şirove dike. Roz û şeb her her seyrî dîdara te tên nakirin ew dewr û seyranî xelat. Quran jî dibêje inne şemse wel qemera إن الشمس والقمر قدرناه كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لمستقر لها أن تدرك القمر ولا الليل يسابق النهار فكل في فلك. Yesbehûn. Zanî ev şi'ra Melayê Cizîrî roj û şev her seyrî dîdara te tên yanî kes ne roj didê pêşiya şevê ne şev divê tercema vê ayeta Qur'anê ya. Yan tu çi dibêjî? Deng tê te Abdselam? Bêguman. Deng tê yan deng nayê? Bêguman nû deng hat, nizanim carna diçe. Bêguman kartêkirina Quranê gelekî li ser helbestên Cizîrî heye û min di vê pirtûka xwe ya Melayê Cizîrî Şêxê Aşiqan e, min tê di me ew jî wek behskê kiriye ji ber Melayê Cizîrî di xwendina wî ya olî çi Quran be çi hedîs be ev ev hemû bi kar anîn ji xwe re û û gelekî ew bi kar anîne û xistiye xizmeta tiştê ku bixwaze û serkeftî bû di di vê meselê de. Bi rastî min gotiye ino Cizîrî dibê taban ne ez dibêjim Cizîrî dibêje dibêje dibê ino dinya ser evînê ava bûye û te dît sofî dibêjin dibêjin hedîsî qudsî heye dibêje Xweda gotî kuntu kenzen mexfiyen fexeleqtul xelqe li u'raf fexeleqtul xelqe li u'raf dibêje ino Ez gencîneyek bûm, ez veşirtî bûm, min xwest ku ez bêm naskirin, min rabûn xelk çêkirin ji bo ez bêm naskirin. Bi rastî min li cem xwe ez dibêjim, nizan deng heye deng tune? Heye deng heye, deng heye. Deng heye Ebselam. Ebselam deng heye. Min got me gotî me got Xwedê got got ez gencîneyek bûm ez ez kenzek bûm ez veşirtî bûm min xwest got ez bêm naskirin min rabûn xelk çêkirin got ez bêm naskirin. Di baweriya min de ne yanî Xwedê ne mihtacî naskirinê bû. Lê belkî pêdiviya wî bi kesekî hebû ku hijêkerekî wî hebe, ku li ber deriyê wî be, tim lava jê bike, tim dua jê bike, tim pirsiyarê jê bike, tim doza tişta lê bike. Yanî niha yanî û bi vê wateyê jî ew ew qesîda ku te got, Roz û şev her seyrê dîdara tên, nakirin ew dewr û seyranî xelat, yanî bi şaştî ti carî ew şaş nabin ji ber gul Xwedê digerin. Wexta dibê seyrê dîdara te tên, dixwazin lîqaa Xwedê bikin, herin Xwedê bibînin. Yanî di vir de Cizîrî dayî xuya kirin ku tevgera dinyayê hemî çi kewn û çi kaînat û çi beşer Heme li Xwedê digerin yanî heme bi hicêkirina Xwedê tevgerê dikin. Û yek dijî dibêje dibê Allah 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 çerx û dûlabê dinê bibor wallah nizanim. Yanî ew jî ino ino ti xeletî ti xeletî kewn di tune nuqta qet nakit di dewranî xelet. Yanî nuqtakê zerrakê Ev kewn û kaînat xeletiyê nakin. Ji ber ku heme li Xwedê digerin, bi evînî tevgerê dikin. Yanî ew ew bi xwe dibêje dibê dinya heme bi evîniyê ava bûyî û ser vî esasî kewn û kaînat heme tevgerê dikin. Yanî ew mesela dibê hê di ber qal û beleyê belku ev alem nebû. Ma ne got, got Ku erş û kursî jî tune bûn û ev ev ezman tune bû, dibêj wê çaxê di lamea eşqê hebû, çirûska eşqê hebû. Yanî yanî eşq gelekî ezelî ye yanî. Yanî piştî ku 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 Xwedê yanî xulyaqet berî ku Xwedê xulyaqetê bixuliqîne eşq hebû. Mana wê eşq gelekî kevnar e. Belê bêguman di Melay Cizirî li ser sê tişta ava dibe. Yek jê eşq, yek jê bada, Belê. Ser mey Belê. Û serxweşbûn û ya dî ciwanî. Belê. Ciwanî her sê regez li ser wa wekû sêçikekî Melayê Cizerî helbestê xwe li ser wa ava kirina û di di wê derdorê re diçê yanî bi wateyeke dî eger ku em bi zimanê helbestî yê îro bêjin bi zimanê rexneya edebî de huner, ciwanî û teknîk. Yanî eger ku em bada bixin teknîk, işq bixin ciwanî û û evîn bixin huner, her sê regezin gelekî bilind di helbestê de Melay Cizerî ew her sê çik yan jî ew her sê stûn bo xwe anîne. Ta kujan derecê bada dikeve xizmeta wa de. Dervey aliyê dervey aliyê tesewufê ku insan dibe ya ku di wê kêlîkê de ser xweş dibe û tiştekî nake û dibe ew xwedê dibine ye ku ew dervey wê di aliyê hunerî wa de. Êma ez dibêjim ez dibêjim ew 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 bad ew meya ku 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 Cizîrî behs kiriye ewa ku rih paqij dike. Yanî ne ev ne eva ku em nas dikin yanî ku mero ser ser hişê mero dibe û mero yanî serxweş dike. Bil'ekis ev sefayê çêdike, ev zelalbûn tê, ev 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 rihê te bi ezman av dibe. Evaya îbdaê çêdike, dahêneriyê çêdike. Berê te di di yanî asone asone dûr Ev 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 xemra ku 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 ev meya ku bi Cizîrî behs dike ev e. Ev e û ji ber vê dibêje ji şehkasa ku qerqef tê meya nûrîn muşerref tê nîşanek dîlberê kef tê ji bo min her seher xef tê ji wê camê dinoşim ez seher lewnê li hoşim ez ji amê lê dipoşim ez Bi can her lê dikoşim ez ku xalib mest û sekran im Sebahil xeyr ya xanim were bîna hiya çavan bibînim bejn û balayê. Bi wê bi wê meyê her yanî remz ev remz in heme yanî ma ma mey mey li cem wî mey mey remza çi ye remza danê ye. Remza danê yî yanî her tiştê ku ji yarê bê xweş e. Çi ji destê çi ji destê yarê bê ê aşiq pê serxweş dibe. Yanî nerîna wê, girnijîna wê, hatin û çûna wê ev heme ê aşiq serxweş dike. Û û û wexta ku dibê mesela min vexwar manayê çi ye ino tehm kir, min tehm kir. Yanî tiştek giha ji yarê û tehm kirî. Û û sikra sikra însanê sofî çi ye yanî? Yanî azadî ye. Azadî ye. Azad dibi ji wa qeydê laş. Yanî yanî mane ew dibêjin dibê heyf di nava di nêva xak û gil bit arifê çalakî rûh dê mucerred bit ku pertew dit ji nû ew pakî rûh. Dibê ev, dibê heyfa, heyfa ruh ku di nava qeyda cesed de bi. Wê kengî, wê kengî ronî bide wexta ku ji qeyda cesed de derkeve. Dibê qeydê xak ku gil nebit da bê hîcab û perde bî mislê bedrê carinan tê xistî xisûf Pakî ruh. Di vir de dibê ew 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 qeydê qeydê heriyê û axê nahêlin dihêlin ku hîcab û perde di neqeba aşiq û meşûq de çêdibe. Wek çilo wek çilo ku carna heyv xera dibe. Ku roj dikeve neqeba efwan ku ku erd dikeve neqeba roj û heyvê de û heyv xera dibe. Dibê eyn wilo lê dike ew ew laş wexta ku dikeve neqeba yanî nahêle ku ruh çalak bi û û neşît bi û karibe bê perde bigihê yara xwe. Di vir de yanî gelekî ser vê meselê rawestiyayî. Gelekî spas. Kekê Rêcî eger ya Kekê Ehmed Unel û behsa wê regezê yan tuxmê pênca kir. Û kekê Kerem jî tiştek got. Kekê Hecî jî hatibû tu gelkî bi xêr hatî û hemûyî biraderên dîsa ku hatî. Ez ê du tişta bêjim kekê Ebselam piştî ku kekê Rêcî wa her du nivîsandinên kekê Kerem û yê biraderê Oner bênê. Melay Cizerî di eşqê de du tişta dibîn, du çike dibê. Dibê maneya eşqê çi ye? Lew min bi çeşmê dil diya. Bi çeşm yani bi farsî bi çav. Lew bi çeşmê dil diya. Eksa cemalek safiya la mi'd mir'ata meda. Eksa gelek ca bi farsî maneta wê sûret wêna û ya rast li vê de wê nehatiye. Melayê Zevingî jî rehma Xwedê lê bê wî jî eks bi eksê tişt nivîsandiye. Ez bawer dikim Şêx Mela ez bawer dikim Mela Ebselamê Cizîrî jî ew bi mana bi mana eks aniye. Lê li vê de eks di baweriya min de wêneya. Ev ji alîkî ve. Lê ez ê ême babetek gelekî giring ku xelk belkî behs dike bi rengekî çike. Melay Cizerî û erotîk. Melay Cizerî eger tu şerê wî bibînê gelekî şerekî erotîk tê de heye. Şereke wî heye ez bibêjim ji remza dîlberê dîsa ji remza dîlberê dîsa li min batin vejîn derda di libsê tariyê min dî xuya bû ew siya cerda di libsê tarî û nûrê perîrengê sifet horê ji wadî ey menatorê muqeddes kir li min erda ji nar û nûrê teqdîsî tecella kir li min dîsa heta dawî lê siya bû ew xuya cerda yanî were sifetê wexta ku tu wa cilê tenik li xwe dikê ku sînga te tê de xuya dike. Yanî helbesteke erotîk e. Melayê Cizêrî helbestên erotîk gelek di di helbestê xwe de danîne. Lê min nedîtiye lêkolînvanek nêzîkî erotîkê di helbesta Ehmedê Cizêrî de nêzîkî wê bûye. Sebeb çi ye? Ez nizanim tu mana erotîk tu çi manê tîne ez nizanim yanî. Erotîk yanî Ez nabêjim bi perde weke ya Mela Ehmedê navê çi ye Nalbend ez wê wilo nabêjim yanî ne wilo gelekî tazî ye yan jî wekû Şêx Rêzayê Talebanî lê dibêje wexta dibê xuya bû ew siya cerda siya em dizanin sînga û cerd yanî taziya sînga wê tazî xuya kir. Yanî nêzîkî cin erotîk ne seksa nêzîkî wê ya. Berhal dîsa biraderê me çû an va dîsa tu vegerayî. Tu biraderek tu tu dikarî bersivê bidê vê pirsa kekê arî hilên bi cih bêne ji ber pirseke gelekî giring e behsa êzidayetiyê wa tê de dikê. Spas gelekî. Keke Ebselam te pirsa min têgihiştî? Helo? Nizanim tu deng gelekî xuya dike naçê. Berhal gelî mêvan hêja. Keke Ebselam ez hêvî dikim ku dengê min digihêta. Niha digihê. Baş. Te pirsa min têgihiştî ku ez mebesta min ji erotîkê çi ye? Mebesta min ji yanî helbesta berî seksê ye, berî cins e. Yanî gava berî cins. Êma ez dibêjim Cizîrî ev tişt ne xerîb li ser yanî bi rastî Cizîrî ti tişt di laşê pîrekê de ne nemayê û ewî pesindan nekirî. Yanî ev ne xerîb e. Wexta dibê şûx û şengê, zuhrerengê, dil ji min bir, dil ji min, awirên heybet pilingê, dil ji min bir, dil ji min. Yanî pê dire bi rastî yanî Ser çavê wê, ser birhê wê, ser dêmê wê, ser çena wê, ser gerdena wê yanî ez dibêjim ev ne xerîb e ser Cizîrî û Cizîrî yanî ev ev wek laşê laşê pîrekê ew yî pesindan dayê bê ku yanî. Yanî her her heyî yanî tu diri ku behsa vê dikî yanî yanî tim behsa awira dikî behsa her tiştî di laşê yara xwe dike û bê tehefuz yanî li ser nesekiniyê ez dibêjim ev normal e ji kesekî wilo re jî û belkî ê wî ê wî li cem wî yanî bi rastî ev cemal madem ev cemal Dengê te nema tê kekê Ebselam. Deng nema tê. Bînerên hêja bibûre deng nema tê gelek cara çê min gotewa mêvanê me ji Duhokê ye gelek cara dengê wî diçê em daxwaza lêborînê dikin û silav careke dî bo hemiyan. Eger tu pirsa wa her sê pirsa ya Ehmed û ya Kekê Kerem û wî biraderê dî ku pirsek li ser êzdayiya kiriye Arî Arî Birgul behsa êzdayetiyê kiriye ji ber di şereke xwe de Melayê Cizîrî bi rastî behsa pîra dike pîr wekû tebeqeke tedî berî berî Şêx Adî pîr hebûn berî ku şêx û ew çê bibin pîr li ba Êzîdiya hebûn wekû pîrê Şalyar nêzîk Batsmiya we pîroz bê pîlê ev Batsmî xwe cejneke pîra ye ne ya şêxa wa ye ji ber wê yekê jî Melay Cizerî behsa wê behsa wê gelekî kiriye ez ne gelekî carekê di duwa behsa peyva pîr kiriya Elewiya jî pîr sultan êdî çêkirina û pîr nizam çi çêkirina lê pîr aliya pîr pirsa wî ser kartêkirina êzdayetiyê wî li ser wî hebê. Zanin ne ku ez dibêjim kartêkirina ezdayetiyê bes belkî bêhtir di vir de di li cem Sofiya wehdet el edyan heye yanî dîn heme heq in û dîn heme berê wa li Xwedê yê ji ber Xwedê li heme deverê yê. Li erdê yê, li ezmana yê, li çi deverê bi Xwedê li wir e û dîn dibê heme heq in û Ji ber wilo yanî dibêje dibê dîn hemû yek in. Ji ber berê yanî dîn hemû dawa xêrê dikin, dawa islahê dikin, dawa xweşiyê dikin, dawa evînê dikin, dawa û dinya xweş bi doza yanî kes ne bi unfê re yê. Fe ev dîn heme dibê heq in. Ji ber wilo jî dibê dilgeşte min ji dêrê naçim kenişte ê qet mihrabê wê bi min ra werda biçîne la leş. Yanî dibê ê min dilê min ji dêrê maye û ez kenîsa cihûwa tew ez naçimê. Dibê mihrabê mihrabê wê bi min ra yanî birhê yarê bi min re ne wer em biçin la leş. Yanî li cem min Yanî ev edyan heme li cem wî wek hevdû bûn. Feşber wilo digo ino ez ez ji va xeyîdî me û ez ê herim berê xwe me dayî Laleşê me ev dît bi rastî belkî ev jî nizanim ev jî wek ino yanî ev dîn jî wek heme dîna ye yanî û û her her di vê meselê dibêje dibê herdu birhên te ne mihrab çi îman û çi kufir Bûd û nabûd ku yek in ev çi sewab û çi îqab. Dibê dibê ma dibê her du birhê te mihrab in ji min re. Mihrab em zanin ew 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 mihrab ew cê ku îmam ê pêşnimêj ku li pêşiya xelkê li mêj dike ew mihrab e. Dibê ê dibê ê min her du birhê te ew in mihrab ji min re. Dibê çi îman û di îman û di kufrê de jî yanî ev ev in ev in mihraba me dibê dibê hebûn û nebûn yek be ev çi sewab û çi îqab yanî dibê ew belkî di nerîna wî de li gor ez dibînim yanî inu Xwedê kesî ezab nade Ji ber Xwedê kaniya kaniya evînê ye, kaniya eşqê ye, kaniya dilovaniyê, dadwer e, yanî ew yanî ev tiştê ke ezab û êş û azarê bide xelkê li cem wî ev baweriya wî pê nayê ku ino ti îqab, ti cezadan ji bal Xwedê be wê bi alî mirovan tune be yanî. Yani wateya wê, wateya wê cinet û cehneme dibe ku cinet û cehneme li ba Melay Cizirî nebe, eva yek ya di duwa jî qewl û beytekî yanî sebeqeke êzdiya heye dibe xêr û şer ji dergehê ji ber dergehê Xwedê tê. Êzdî bi xwe jî dibêjin dibêj xêr û şer her du ji ber dergehê Xwedê tên. Eva gelekî nêzîkî şehra Melay Cizîrî ya. Yan Melay Cizîrî bêguman ew berî Melay Cizîrî ne. Gelekî nêzîkî hev in. Yan jî ez karim bibêjim hevdeqek, hevheyberek, intertextuality yanî tenaseka gelekî tenaseke bi mana serê sedî seda. Ê wela rast e yanî di vir de bi rastî yanî ev wehdet el edyan ne li cem Melê Cizîrî tenê ye yanî yek yekîniya Yekîtiya olan. Erê. Ev di vir de yanî ev mutesewif hemû dibêjin yanî Ibn el Arabî ye, Ibn el Fard yanî ê ê Farisî hemû dibêjin dibê in ol hemû yek in yanî. Yanî mutesewif ew ew dibêje dibê inu yanî madem ku Xwedê zatkî wilo ye ku em ji bo xwe çêkirin, ji bo em em hizê bikinê. Mane sofî ji xwe a mebdeê we ev e. Inu Xwedê insan çêkir ji bo hizê bikî. Madem hizêkerkî xwe çêkirî wê çilo wî ezab bide. Fe ji ber wilo dibê ol hemû yek in û û hemû dawa xêrê dikin û û ti ferq û cudahî di navbera olan de tune yî li cem sofiya. Ev nerîna mutesewifa teva ye yanî ne a cizîrî tenê ye. Bêguman eger ev tesewuf bê tesewuf ne îslamî ye, tesewufeke gelkî hin gelkî kevn e ji ji vîdatê ji hindatê Ne ji îslamiyetê ev ne tesewufa îslamê ye, tesewufa berî îslamê ye, tesewufa yanî vîdaya ya heta Konfuçyus ev babet pêşkêş dikirin lê di mitraiya de û di êzdayetiyê de gelekî gelekî diyara ev felsefe. Li vê dê dibêje wela min bi xwe jî min dibêjim heta qesîdeyekê bêje Ji ber em digihin ez hêvîdar im ku hinekî demê bidine me ka qesîdeyekê bêje û kekê rêciyê eger pirsin hebin wa pirsa derxe qurban. Kerem kin. Ez vê derfetê ez nizanim me silavê me ji bînera teva re niza êm ez kesî nabînim bibûrin her kesê ku temaşeyî me dike ez silav silav û rêzê min ji bo wa teva. Ev ê dîkomênta datînin bi rastî cihê rêzê ne, ez wa nabînim li min bibûrin bi rastî. Kerem ke qesîdeyekê bêje vakekê Kerem dibêje Cizîrî di navbera eşq, mey û xweza û Xweda de pir sirc yanî sirra ava dike sirca ava dike. Seydayê Selam dikare vê mijarê Tozekî veke gelo sirc wateya sircê çi ye? Tu zanî çi ye Ebselam wateya sircê? Sirc ya sir? Ez bi heme sir e yanî raz. Sir sir yanî nehînî nehînî yanî sirra bi erebî yanî. Yani sir ew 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 tedî dibê yani ser kesê evê ji war dibên qutb ê mezin yani di çiyê dibê sir heye yani tiştî Pirsawî pirsawî di navbera evînê û wa de te pirsawî xwend ya na? Careke dî deyne pirsa kekê Kerem. Neyca sirşêrînê nazenînê ew tişkî di tê ha ew mana sir Cizîrî di navbera îşq, mey, xweza û xweda de pir pir yanî ez biheme pirê ava dike pirekê ava dike Seydayê Selam dikarê vê mijarê tozekî vekê. Yanî ew pera di navbera evînê de û meyê de û xwezayê de û Xweda de. Ê ne me got me got me ji berê di got û em tekîd dikin car de yanî yanî ino ev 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 tebîet û ev însan hemî çêbû eslen ma ne dibêje dibê berê aşiq û meşûq yek bûn ku di zatê Xwedê de bûn. Her tişt di yanî mecmû bû di zatê Xwedê de. Yanî yanî aşiq û meşûq yek bûn hemî di zatê wî de bûn. Ev sîfat ku mewcûd niha em dibêjin hemî di zatê Xwedê de bûn. Piştî ku ku rabû meselen însan çêkir rabû bûn bûn aşiq û meşûq. Yanî. Xwedê bû meşûq û însan bû aşiq. Bi vî rengî mutesewif lê dinerin. Û ev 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 têkilî a esasî di neqeba Xwedê û û û û însan de yanî. Û û sêr bê felsefa felsefa Cizîrî û a a mutesewifê berî wî jî heme ser vê yê yanî. Ino însan çêkir ji bo evîndarkî wî hebe. Fe ji ber wilo îca te dît yanî ji wê çaxê de meselen aşiq û meşûq bûn bûn di do. Berê yek bûn. Yanî di gelek şerê xwe dibêje dibê ino berê yek bûn vê taliyê cida bûn. Aşiq û meşûq cida bûn yanî bi vî rengî yanî. Mexbeçeyên meyfiro yo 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 şar seherê tên sema wa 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 bade xuran noşeno yo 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 aşmane li dorê cema Hên gulî bû emberê yê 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 yên Hên di şêrîn esmerê yê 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 yên Hên guherê daneyê yê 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 Mislê Suheylê sema Hên zerîne pir sirê yê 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 yên Ser bi perindîm dirê yê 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 yên Min ku di çerxê we dî yê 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 Sebr û qiraram nema Sebr û qeraram ku bê yê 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 Can û ceger hûr dike yê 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 Zulmê we rengkî dike yê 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 Can di vir û dil teba Can û dilê min ew e ya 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 Hûr û weşê min ew e ya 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 Padîşehê min ew e ya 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 Ez li derê wî geda. Temam nake? Berê ez karim temam bikim. Temam bike. Tu baş e wê temam bike yan kujan tu bixwaze yeke dî temam bike. Bernameyek gelekî bi fêde bû. Spas gelekî kekê Kerem. Ez ê vê helbestê kekê Ebselam ya Melay Ciserî bixwînim û tu êdî Ya Melay Cizêrî ku ez ê ez ê wê bixwînim û mesê nekat tu li ser vê dibêje. Îro ji şehkasa surê mey hate fincana sedef Minnet ku îro dîm durê da min meya husna xoxef Xef da me cama kewserê şêrîn qed û lib şekirê Bayê seba da çenberê hatin sema şitrî û lef. Hatin sema şitrî û lef. Va diyara em ê li hevdû bigerin dema me ji kêm ma eger tu tiştekî bibêjê û pişta qesîdeyekê bixwînê em ê spasî te kin û ji niha ve jî ji aliyê min ve ez xatirê xwe ji we hemiyan dixwazim hêvîdar im ku şevek We bi xweşî derbas kiribê digel kekê Ebdselam û ez jî hêvîdar im me karîbê heme hindek ji agahiyan ku ne weke carê têne behskirin li ser Melayê Cizêrî me dabê. Dibên belkî Cizîrî yanî her dem serxweş bû. Her dem serxweş bû ji ber serxweşiya xwe ewî ewî digot digot yanî ez saqî ji ezel yek du qedeh bade bi min da heta bi ebed mest û xumar û telesim ez. Yanî dibê saqî ji kevn de ji ezel wextekî kevn de du qedeh Iraq danime heta bi ebed mest û xumar û telesim ez. Ez heta ebedî ez mame mest û û min nikarîbû ez xwe li xwe bigirim. Fedvir de yanî Ez dibêjim belkî ev kesê ku ku ev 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 helbest danîne yanî ser hişê xwe bi nikare va helbesta bi vî rengî deyne. û karibe tehediya her kesî bike. Yanî wexta ku gelek cara tehedî kiriye, tehediya îca her kesî kiriye. Yanî wexta dibêje dibê di iqlîmê suxun mîr im, di şi'rê de cihangîr im, we ya'lû mewkibel uşşaqî a'lamî we rayatî, dibê di vê herêmê de ez mîrê gotinê me û di şi'rê de ji xwe di helbestê de ez alemî me, cihangîr im. Ez ez ser asta cîhanê me. We ya'lû mewkibel uşşaqî a'lamî we rayatî dibê di nav kerwanê aşiqa de dibê ala me bilindtirîn al e. Û her berdewam dike dibê di eşqê şêxê sanî me bi dil behra meanî me lî zî hicrên we zî qelbî şîfaun fî îşaratî dibê ed eşqê di şêxê di duwa me ji ber belkî ez dibêjim nizanim şêxê yekem belkî ewî digot şêxê Sen'anî yê berî wî yê û dibêje di eşqê şêxê sanî me bi dil behra meanî me di dilê min de deryayek ji mena heye. Hengî dilê wî tije bû, tije meanî bûn. Lî zî hicrên wezî qelbî şîfaun fî îşaratî ji wa kes her kesê ku xwedî aqil û xwedî dil dermanê wa di va îşaratê min in ev îşaratê ku ez pê didim. Tiştekî dê heye tu bêjê gotina dawî? Gotina dawî ez spasiya we tevda dikim û hêvîdarim ku bîneran sûdik baş jê wergirtibi. Dubare ez spasiya bînera dikim ev ê gul me temaşe kirin. Min nikarîbû ez dî komentê wa bibînim. Silav û rêzê min ji teva re bi xêr û xweşî û şeva we ma xweş. Spas gelekî biraderekî gote min got tesewufa Melayê Cizerî pirs ji min kiriye ew tesewufa Melayê Cizerî tesewufek ne îslamî ye beriya îslamê ye tu dikarê bispêrî çi ez dikarim bispêrima gotinê Melayê Cizerî bi xwe kekê Ebselam niha û berî kêlîkê ew helbesta wî xwend wexta ku yanî yek dibêje aşiq û maşûq yekin û şara dê jî got wexta ku min gotê de êzdî dibêjin xeyr û şêr li ber dergehê Xwedê tê wî bi xwe jî got ku meselen Xwedê ti kesî ezab nadê Xwedê Xwedê evînê ye Xwedê eşqê ye Xwedê hezkirinê ye insan xulqandiye deqina hijê bike ji bo çi yekî ku xulqandiye hijê bike wê çime cizayê wî dê ji ber wê yekê min gotiyê dê jî tê wê wateyê û di helbestê wî de jî ku cinet û ceheneme li cem nînin ji ber insanê kamil e min spartiye wê ew felsefe felsefeke tesewufê ye ku dibêjinê xasên Xwedê hene xasên Xwedê Dîn timam weke hev e. Dînek dînekî tenê yê dinyayê heye, kekê Ebselam jî ez bawer dikim niha got û hemî mutesewif jî dibêjin dibê dînek dinyayê heye, ew dîn jî hezkirina Xwedê ye. Rast. Gelek. Ji ber vê yekê ez dibêjim û ev tesewif eger ku yek vegerê ola Mitraiya, piştreya Êzdiya, li pey Mitraiya yan berî wa Kekê Doktor Kakayî dibêje Êzdî berî Mitraiya ne. Lê Vîda jî felsefa Vîda ya Hindî jî felsefeyeke gelekî ye û em bi xwe dizanin jî Mewlana Xaldê Neqşebendî wexta ku çûye Hindê felsefa Neqşebendî ji Hindê aniye. Yanî gelek felsefê tesewufî yê ku ketina Îslamê de bi xwe eslê wan ne ji Îslamê hatine, berî Îslamê hatine. Heta mewlewiyet jî, mewlewiyet jî govend û reqs û sema ketine Îslamê de ti girêdana wan bi Îslamê nebûn. Ji miletên dervey Ereba hatine û ketine Îslamê de. Tê tiştekî li vayê vê gotina min zêde dikê? Wê dê em ê nedewî. Me berî niha me me got bi rastî yanî me me got me got ew xwedayê ku kaniya evînê ye û û û yanî ewî ewî em çêkirin bi hizkirinê û bi evînê û tevgera me heme bi evînê ye yanî ez dibêjim ew xweda ji wilo meztir e ku ku rabe mesela me va êş û azara bide me û melayê Teban ê me em niha nerînê Melayê Cizîrî dibêjin. Em naxwazin gelek xwendevan belkî niha rexnê bikin. Yanî ne ez dibêjim. Niha tiştên min gotin Mihemed bîr û baweriyê Cizîrî digotin yanî. Me wek kesê mutesewif bê çilo dibêjin, bê nerîna wa çawa yê, ev nazariya mutesewifa yê, kesê wek Ibn el-Arabî, Ibn el-Farid û Melê Cizîrî jî yek ji wa yê û ew mutesewifê Farisî, Camî û Se'dî wana û Şîrazî evana teve ser vê rêçikê ne, em bîr û baweriyê wa dibêjin. Ew wilo dibêjin, ne ez dibêjim. Ew dibêjin dibê dîn yek in û Xwedê Xwedê menbea kaniya xê evînê ye û gelek spas bo we. Dîsa gelekî spasiyeke bê hempa bo te kekê Ebselam ku tu beşdar bûyî û ez gelekî kêfxweş bûm ku kehrebe nehate birîn ku kehrebe nehate birîn jî saeta we tima ma xweş û bimînin di nav xêr û xweşiyê de heta programeke dî di heftiyê dî di heftiyê dî li hêviyê bin bi nivîskarekî Kurd re lêkolînvanekî Kurd re ku li ser Ehmedê Xanî gelek nivîsiya, têza wî ya dektorayê jî li ser Ehmedê Xanî ye. Nivîskarekî me yê gelekî qedirgiran e, li Rojhilatê Kurdistanê ye, Perwîz Cîhanî ye. Perwîz Cîhanî ew û ez em ê li ser Ehmedê Xanî biaxivin. Ez zanim Ebdselam jî gelekî hej Ehmedê Xanî dike ji ber rehmetê bavê wî gelekî jî hez dikir û şerê wî digotin. Berhal hêvîdar im ku tu jî beşdar bibê Tu welê pirsê xwe ji Perwîz wa bike bimênin di nav xêr û xweşiyê de û ta careke din ez wa bi Xwedê dispêrim. Şev.